Derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê ji aliyê siyasî ve û rêkeftinên rejîmê û PYD'ê û armancên her aliyekî û egera vegera rejîmê ji bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê, Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotarek belav kir. Tê de behsa hûrguliyên radestkirina rejîmê ji hin navçeyên Kurdistana Sûriyê ji bo PYD'ê û armancên rejîm û PYD'ê di vê derbarê de û got ku PYD qonaxa yekem ji arkê xwe bi serkeftin li Sûriyê bi cî anî. Di vê gotarê de Beşar dibêje PYD hat bajar û bajarokên Kurdî bi riya rêkeftineke ewlehî di navbera wan û rejîmê de. Ku rejîmê PYD bi çek kir û navendên xwe jî radestî wê kirin. Ku bi vî awayî PYD bû desthilata bi birêkarî anku wekalet li cihê rejîmê li Kurdistana Sûriyê. Beşar dibêje gelek armancên rejîmê hene ji radestkirina deverê ji bo PYD'ê. Yek, Rêgirî li beşdariya Kurdan di şoreşê de û têkbirina hevrêzên ciwanan û rola wan, ku bi gotina Beşar, PYD dikarîbû vê armancê bi cih bîne û hemû hevrêz û tevgerên ciwanan têk bide. Du, Belavkirina milmilaniyê di navbera Kurd û Ereban de, ku PYD dikarîbû bi riya siyaseta xwe û kiryarên xwe tevna civakî ya peywendiyên Kurdî-Erebî têk bide, ku bandorek wê ya xerab hebû li ser doseya Kurdî li Sûriyê. Beşar her wiha got ku PYD bi xwe jî hindek armancên wan yên taybet ji vê radestkirinê de hebûn. Yek, bidestxistina hejmareke mezin ji pareyan û şandina wê ji bo Qendîlê ku milyarê dolaran hatin şandin di dema ku gelê Kurd di hejariyê de jiyan dikir. Du, leşkerkirina hejmareke mezin ji ciwanên Kurd ji bo berjewendiyên Qendîl û bikaranîna wan di şerên bêsûd de. Sê, Dijminatiya Tirkiyê ku armanca PYD'ê ji vê yekê ew e piştguhxistina kesên ku zilm û zorê li gelê Kurd dikin ku PYD'ê dikarîbû vê yekê jî baş cîbecî bike. Doktor Ebdulhekîm Beşar di dawiyê de dibêje ku PYD'ê qonaxa yekê ji erkê xwe bi dawî anî ku di encam de bi dehan hezar ciwan bûn qurbanî bê ku tu berjewendiyên gelê Kurd tê de hebin.